îtîfaqiya ku yan jî em bêjin lihevhatina ku di 29ê meha yekê de çêbû, ev ne ne ku bi her awahî em pir jê razî ne yan jî pir îtîfaqiyekî mîsalî ye. Em vê dizanin. Lê êrîş ku çêbû, tofana ku niha niha tedî li herêmê hemî diqewime, mezinbûyîna wê Tu dibêjî ku em niha me xwe parast wekî herem ji komkujiyê û ya dinê jî em karin xwe carek dinê rêxistin bikin û em karin tekoşînekî pir mezin bi rê ve bibin. Şansekî wisa dide yanî. Ya dinê şer ku me bi xwe nexwest ku ew şera biqewime de ew şer hat rawestandin û em niha hewl didin bi rêbazên siyasî, bi rêbazên hiqûqî em tekoşîna xwe berdewam bikin. Yanî dema ku em dibêjin entegrasyon nayê wata ku em ê rûnên û em ê tedî bêjin qediya û ji xwe tedî her tişt temam e. Na. Entegrasyon yan jî demec tu tekoş ev jî tekoşînekî tu didî ji bo ku tu çawa karibi mafê xwe tu dîsa biparêzin. Yanî ya dinê jî tê vê tekoşînê tu derbasî tê derbasî herêmê dinê yê Sûrî jî bike yanî alî hiqûqî de alî destûrî de ev ya pirsgirêka tevayî Sûriyeyê ne tenê pirsgirêka me ye. Yanî mesela niha behsa pirsgirêka jin dikin ev e pirsgirêka tevayî Sûriyeyê ne tenê pirsgirêka herêma me ye. Pirsgirêka demokratiyetê pirsgirêka tevayî Sûriyeyê. Pirsgirêka edaletê, wekhevî, azadî veya pirsgirêka tevayî Sûriyeyê. Ji bo vê jiyanê niha hinek gav hatin avêtin. Gavên ku hatin avêtin yek meselê agirbestê bû, yek meselê hêz xwe paş dibikişînin. Li gorî îtîfaqê ciyê ku ji wan hatî diyarkirin pê tê dibiçî bibin. Her wiha yek ji mijarên îtîfaqiyê ku şehîdê me û û birîndarên me û esîr bi rengekî yanî li hember hev yanî em jî bidin ew jî bidin yek jê ev bû yek mijara ziman û mijara perwerdê bû yek mijara vegera gelê me yê Efrîn û Serêkaniyê gelê penaber vegere cî û warê xwe. Û gelek yanî mijarên yê bi vana vigirêdayî yanî hatibûn erêkirin. Niha qismek jê pêk hat. Yanî qismek jê ket meriyetê de lê qismek jê jî hin aloz in. Yanî hin alozî heye hîn jî pêk nehatî. Mînak yanî tiştê ku hatine pêk anîn esas yek meselê mijara leşkerî û ewlekarî qismî hatî pêk anîn. Hîn meselê hejmar di guftûgo berdewam in. Ji bo mijarên îdarî qismî hatî pêk anîn bi taybet Ev kesê ku ji bo Kobanê hatî hatî erkdarkirin ku bibe berpirsiyarê Kobanê, ev ya gelê Kobanê nerazîbûna xwe da diyarkirin û ev jî mafê wan î demokratîk e. Li gorî îtîfaqiyê gerekê xisûsiyeta van herêma bê parastin û gerekê ev kesaya ji aliyê Kobanê bê pêşniyarkirin. Lê niha ev wiha çênebû. Dîsa hinek teyînat çêdibin bê ku nerînê rêvebiriya Hesekê bê girtin. Evana jî pirsgirêk in yanî û li ser kar tê kirin ku bê çareserkirin. Mijara dinê jî mijarên ku yanî hîn di nîqaşê de ye û mijarekî ya jin ez ê werim dixwazim hîn bêtir li ser wê zor bikim yanî hîn berfirehî mijarek sereke ye ev jî alozî yanî rêjeya jinan beşdarbûna jinan pirsgirêkekî pir mezin e. Heta niha yek jin nehatiye erêkirin. Mijarên dinê jî mijara vegera gelê me yê Efrîn û Serêkaniyê. Grûpa yekemîn ya Efrînê vegeriya. Ev gavekî erênî bû û bi rastî pêwîst bû. Lê sekinî, yanî niha grûpa duyemîn hîn mew'id nehatî diyarkirin ji bo biçin. Hinek muberîrat tên nîşandan, em bi hêvî nin ku ew muberîrata nabin ê ku hiştî ev rewş yanî ev çûyîn bisekine û em dibêjin yanî em ê ji aliyê xwe de hewl bidin ku zû çêbibe ev mesela vegerê. Mijara gelê me serê kaniyê jî yanî ew jî pêwîst e vegerin cî û warê xwe. Niha kar û amadekarî tê kirin ku ji bo ew jî vegerin. Lê hîn ji bo wê jî mew'idek û dîrokekî yê diyar nehatî destnîşandin. Niha ji bo mijarên din ê meselê deriyê, meselê petrolê, meselê firokxaneyê evana jî hîn di destpêka xwe de ye, vana hîn ew yanî em bêjin îcraatê pêwîst nehatî kirin û meselê nifûsê û nasname dayîna kesên ecnebî ku bi navê ecnebî û mektûb hîn eveya jî neketî pratîkê. Yani evana hemû mijarên ku pêwîst e têkevin meriyetê. Niha wextê ku demic tê gotin, demic bi zimanê xwe yê yê gramer yê luxewî jî yanî du tişt têkilî hev dibin. Yanî xelk yan jî bûna ketina nav hev de. Terefek tenê xwe nikare veya bike, gerekî du teref bin. Niha em dibêjin em navê veya dikin dewlet zaid dîmuqratiyet. Yanî gerek wisa be. Yanî dewlet bêje hûn ê her tiştî xwe tawîz bidin hûn ê werin beşdar bibin ev ya nabe demic ev ya dibe însîhar. Dibe pişaftin. Lê yanî biryar û îtîfaq ew ku demic be ji bo wê jî gerek dewlet jî gav bavêje dalê xwe demokratîze bike, qanûna de, destûrê de guhertin gerek çêbibe. Yanî mesela destûra ya ku hatî elankirin gelekî kêm e. Gelek tiştê ku gerekî tên guhertin çêbibin hene. Ev ya ji bo gelê Kurd dibe, ji bo pêkhateya dibe. Ev ya ji bo jin dibe. Yanî gelek mijar hene ku gerekê guhertin tê çêbibin. Yanî tenê bi qeraratan, qeraratên yê yê hikûmî tenê çê nabe. Yan vî alî de gerekî dewlet jî dixwe di guhertinê çêbike. Gerek dewlet jî gav bavêje bi ber civakê ve, bi ber pêkhateya ve, bi ber jin ve. Û eveya yek ji mebdeyên esasî ya şoreşê ne. Mesela yanî hikûmeta Şamê jî dibêje pêwîstî bi şoreşê hebû li Sûrî. Ê niha şoreş tê wateya ku gerek azadî zêde bibin ne kêm bibin. Şoreş tê wateya ku heq zêde bibin ne kêm bibin. Yanî di vê derbarê de mesela Mersûma Rîasî ya ku derket ji bo zimanê kurdî, ji bo hebûna kurda li vê derê belkî mirov bi bi dema Be's re qiyas bike gavekî îcabî be. Lê ev gel li vê derê eger gelekî resen e gerek bi zimanê xwe bixwînin. Be gerek bi zimanê xwe perwerda xwe bibînin. Ne du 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 hisê îxtiyarî bin. Mînak yanî. Eger wisa bibe gerek destûrê di bê bicîkirin. Mafê zimanê dayikê mafekî destûrî ye, mafekî tebîî ye, kes nikare jê bigire. Mesela ev ya madakî destûrê ye. Yanî tenê bi mersûmê rîasî tenê çareser nabe. Baş e yanî ew mersûm gavek e lê têrê nake gerekî veya bibe destûr. Bi taybet mafê xwendin bi bi zimanê dayikê. Ev mijarekî heqekî di qada navnetewî di newsa hevalên hiqûqê, hevalên muhamî veya baş nas dikin yanî. Nayê dinê mijarekî yê sereke û esasî. Jî mijara xwe birêvebirinê ye. Ev e mesela xwe birêvebirinê jî mijarekî bingehîn e û ev ya ne tenê ji bo herêmên yê kurdî piraniyên wan kurdî esas ji bo tevayî Sûriyan yanê ev ya ji bo Idlib jî ji bo Latqiyê jî ji bo Swêda jî ji bo Şam jî ji bo her derê gerekî gelê xwecihî li wê derê ew bi xwe xwe bi rê ve bibin. Gerekî biryara xwecihî gelê herêmê be. Û ev ya jî mafekî gerdûnî ye. Li gelek welatên cîhanê ev ya heye. Niha ez werim ji bo mijara jin. Bi rastî mijara jin de pirsgirêkek di aliyê demcê de heye. Hinek tişt, hinek mijar hene dibê çi me nînin. Wê çaxê Em daxwaz dikin ku wan saziyane bên avakirin. Mînak, yanê wezareta jin nînin. Ji bo wê jî li cim me desteyê jin hebûn, li cim me em bêjin saziyê jin hene. Ev saziyana gerekî berdewam bikin. Ji bo berdewam bikin gerekî li Şam jî li hemberî wê yanê sazî hebin. Lewma li gor nêrîna min yek ji tewsiyatê vê konferansê gerekî teqez Wezareta Jin çêbibin ku mafên jin, pirsgirêkên jin bişopîne, guftûgo bike, yanî mijarekî esasî mijara jin di vî welatî de. Jin li vî welatî hîn tên kuştin, hîn bi tundûtîjiyê re rû bi rû ne, mafê jinan tê xwarin, mafê dayikê tê xwarin, dayik Zaroka zarokekî neh meha di zikê xwe de mesela xwedî dike, wî mezin dike lê heqê cinsiyetê yanî heqê dayikê li ser wî zarokê nîne. Berdan çêdibe, qanûnê ehwalê şexsiyê pir qanûnekî paşketî di Sûrî de. Qanûnê medenî yanî ehwalên medenî ya gerekî vana hemû di ber çav re bê derbaskirin. Ji bo wê jî mijara jin, pirsgirêka jin pirsgirêkekî hem aborî ye, hem siyasî ye, hem civakî ye, hem exlaqî ye. Yanî pirsgirêkekî gelekî mezin e. Pêwîst e heta ne tenê mesela wezaretekî malbata ser rewşa malbatê, wezaretekî ser rewşa jin. Ya ev ya madem qîmet tê dayîn, hikûmeta Şamê jî dibêje divê em yanî dixwazin mafê jinan biparêzin veya di tesrîhatê xwe dibêjin, axaftinê xwe dibêjin. Wê çaxê gerekê ev ya aliyê wê hiqûqî, aliyê wê qanûnî, aliyê wê pratîkî, aliyê wê jiyanî gerekî ve pêş bikevin û sazîbûyîna wê çêbibe. Sazîbûyîna wê çêbibe. Tu pêşketin di civakê de bê sazîbûyîn çênabe. Û mijarekî din ê jî mijarekî sereke ji bo me mijara YPJ'ê ye. Eva saya yanî gelek mijarên girîng anî ser ziman. Jin bê parastin nabe. Niha hikûmeta Şam dibêje dibê êdî temam dibê û erkê xwe pêk anî û îja vegerin malê. Pekî em vê pirsê dipirsin, çi teman e ku carek din êrîş ser jinan çênebe? DAIŞ berî veya bi çend rojan li Mansûra 14 însan kuştin. DAIŞ li Dêrezorê van rojê dawiyê êrîş kir. DAIŞ carek din emîrê xwe teyîn kirine ji bo tevayî muhafazê Sûrî. Hên istiqrar çênebûye, dinya bûye cehennem her derê Rojhilata Navîn, her derê şer heye. Em jin çima xwe bê parastin dihêlin? Çi neqewimîye? Çi garantî heye? Tu garantiyek nîne hîn. Ji bo wê jî ya dinê garantî hebe bîle madem em zindî nin, madem em jî hebûnek in, tu zindî di dinyayê de bê parastin nînin. Yanê parastin mijarekî jiyanî ku û stratîcî ye. Mere nikare bi bi merhela re çêk û belav ku çêk û belav ke ne wisa ye. Bi rastî wê vê herêmê çi wê hîn çi biqewime em nizanin. Wê çi bibe em nizanin. Pir pir ne nediyarî heye li diyarîbûn heye yanî. Her tişt pir şilo ye, pir tevlihev e. Dinya xerab bûye li herêmê. Ji bo jî em neçar in em tedbîrê xwe bigirin. Em nikarin xwe bikin berxê qurbanê. Lewma yanî ev konferans yanî ez gelek girîng dibînim hevano. Niha bi van rewşê dawiyê re Em jî çawa seferberî bû, pêwîst bû, her kes di cebha de bû, her kes di kar bû, her kes yanî di nava pêvejoyekê de bû. Lê bi vê pêvejoya ya ku hana hatî destpêkirin wek jin jî gerek em li ser hinek mijaran hîn bêtir kûrbûna xwe çêbikin. Hinek hevala pêşniyar kirin ez tevlê dibême di warê hiqûqî de em karin çi bikin? Em qiyametê rakin, hinek tişt hene gerek em qiyametê ji bo wê rakin. Ji bo YPJ gerek em her kes bêjin em YPJ ne. Her kes her jinek. Yanî garantiya me çi ye ku dîsa gunê me neyên jêkirin? Garantiya yek jinê heye ku bêje wellahî ez temam e, her tişt temam e û ez dikarim azad hereket bikim. Ocalan em em nikarin xwe bixapînin. Her jinekî li vê derê dijî ne tenê heta vir tevayî jinên Sûrî gerekî li YPJ xwedî derkevin. Bi rastî ev jinana mirovahî xelas kirin ji ji ew hêza tarî û terorîst ya cîhanî DAIŞ. Ji bo jî nabe ku em qebûl bikin wellahî temam xelas û îdî her kes biçin mala xwe, bi vî rengî nîne. Em naçin mala xwe. Wextê ku em hatin vê şoreşê ji bo ku em azad bijîn em hatin. Ne ji bo ku em vegerin malê. Bi armanc em derketin vê rêkê. Û ya din e jî li vê derê jin 50% di hemî meclisa di cih digirin. Sîstema hevserokatî hebû. Ji bo wê jî gerekî jinên ku di vê îdarê de di vê li vê derê diman hemû wan jinana gerekî cihê xwe bigirin di rêvebiriyê de. Di vê derbarê de jî gerekî tekoşîna me hebe van. Her awî gerekî em tekoşîn bikin li Cezîrê jî, li Kobanê jî, li Efrînê jî, li Şamê jî gerekî jin bi awayekî aktîf tevlî rêvebiriyê bibin, bi rêjeyekî têr û wekhev gerekî tevlê bibin û gerekî em ji bo vê jî tekoşîn bikin. Heta niha yek jin nehatiye erêkirin. Ev pirsgirêkek mezin e. Û gerek e em vê alî de bêdeng nemînin yanî em gerek rêxistina xwe xurt bikin, saziyê xwe ku veya li ser kar bikin. Îdî ew pêvejo hinekî alozî ya ku ya ku çêbû, qeyrana ku çêbû ber bi ber mesela hinek gav tên avêtin. Ez nabêjim bi temamî xeterî ji holê rabûyî lê em gerekî hîn bêtir kûr bibin li ser mijara û em rê û rêbazê tekoşînê em pêş bikin. Mesela wezîrekî jin heye di di nav wezareta de birêz Hind Qebawat. Pêwîst e di vê derbarê de bi tevayî jinan di nava diyalogê de be û pêwîst e li wan guhdar bike, pêwîst e ev rewşa aloz daxwazê jinan gerekî wekî endamekî jin li wê derê di encamê de em Belkî nerîn cuda bin, dibe ku yanî destgirtina mijara cuda be, lê ew îro li wir e gerekî ji bo tevayî pirsgirêkê jina guhdarkirin û lê xwedî derketin gerekî bibe dengê jina li wê derê jî di hikûmeta Şamê de. Mesela îro li Bakur û Rojhilatê Sûrî. Sîstemek hatibû avakirin, sîstema jin. Ev pirsgirêk pirsgirêka hin qebewat jî. Pêvejoyek pêşiya me ye. Ev pêvejoya ne hesan e. Em wisa nehesibînin. Xeterî jî pir zêde ne. Lê me gelek mucîze. Pêwîst e çêkirin di demên derbasbûyî de. Bi rastî ez bawer im wekî jin jî eger em dengê xwe û hêza xwe bikin yek em karin ji bo jina jî mucîze çêbikin. Baweriya me bi hêza jin û bi enerjiya jin ya avaker ya ku çêdike heye yanî. Niha nîqaş hene yanî berdewam in. Taybet ji bo mudîriyata hinek mudîriyat mesela hatin wek mudîriya terbiyê. Heval Ebîr bal kişand ser mesela camiata rast e yanî yek mijarekî me sereke yek perwerde yek jî yanî ew jî ji ber perçakî perwerdeyê wextê min yanî anî ser ziman. Feqet yanî wekî we we jî da xuyakirin pêwîst e li ser veya jî em yanî karek taybet bê kirin. Bi taybet ez dibêjim hevalê me yê zanîngehê hem mamoste hem jî xwendevan pêşengtiya veya karin bikin û civak jî li derdora wê yanî kom bibe. Ji bo zimanê dayikê jî heman tişt yanî. Ji bo herêma hîn ne yanî mesela bêjin Qamişlo ya ji ji bo bajaran hîn vana nîqaş berdewam in yanî hîn bi dawî nebûne. Perçe perçe tê kirin. Di vê demê de gelek wezaret hatin wezaretên yê Yê li Şamê yanî hatin vir ziyaret kirin çi her wezaretek bi saziya ya li hember xwe yanî paralelê xwe civîn çêbûn. Teqrîben 5-6 wezaret hatin heta niha. Feqet yanî ne tiştekî hesan e hema tu te di rojekê de tu hemî saziya bi hev re bibî yek zeman jê pêwîst e. Lê kar dest pê kirî. Yanî ez karim veya bibêjim ji bo asta Cezîrê ez dibêjim. Hinek mijar jî hene me li hev jî nakin. Yanî min got ya mesela mînak yê yê Kobanê wan teyîn kirî miletê Kobanê rehetsiziyê xwe anîn ser ziman û helwest da nîşan da. Ji bo wê jî derbasî mesela nahiya nabe hîn hîn mentiqa nehatî çareserkirin wê çawa derbasî nahiya bibe mînak ez dibêjim. Yê vir niha mudîriyetê li ser asta Cezîrê tên diyarkirin û mekteba tenfîzê yanî meclisa tenfîzê niha li ser wê tê rawestandin gav bi gav evana pêş dikevin yanî ji bo vê pirsê ez karim.